Proseya entegrasyonê ya tevlîkirinê di navbera saziyên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de berdewam e. Îca beriya demekê Wezareta Aborî ya Sûriyê Diktor Şewqî Mihemed wekî Rêveberê Bazirganiya Navxweyî û Parastina Bikarhîneran destnîşan kir. Em ê îro gotûbêjekê li ser rewşa bazarê û bazirganiya navxweyî ya parêzgeha Hesekê bikin. Îca Diktor Şewqî Mihemed ji bajarê Hesekê mêvanê me ye. Diktor dem baş. Pîroz be ev erkên û yê ku te wergirtiye. Kêfxweş im ku îro tu mêvanê Rûdawê ye di yekem hevdîtina te de piştî vî postê nû. Em jî pêratina we û pêratina hemî temaşevanê we dikin ser çava. Gelekî spas diktor. Spas bo pîrozkirina te jî. Gelekî spas. Ji nirxan em ê dest pê bikin, ji rewşa bazarê ji ber ku ev demeke welatî dilgiran in ji ber buhabûnê. Hûn niha rewşa bazarê ya nirxan bi taybetî çawa dibînin? Rêjeya bilindbûna nirxê kelûpelên serekî gihiştiye çiqasî? Rastî bi giştî em karin bêjin rewşa bazarê rawista tê de tune di vê wextî de. Gelek sedemê vê mijarê jî hene. Ev jî rola xwe li ser îmkanatê milet dike ku karibin tiştê karin dikirin yanî îmkanatê wan zeîf dike û nirxên di sûkê de jî danûstandin baş tê de heye lê bi aliyê bihabûnê de çê. Hinek sedemê vê mijarê em karin bêjin bi taybet belkî nirxê sûtemeniyê bû, bihabûna nirxê sûtemeniyê tesîra xwe û rola xwe baş leyîst li ser sûkê û li ser nirxê kelûpelê li sûkê bi giştî. Li vê derê Yanî tiştên yê dî, mijarên yê dî jî dewra xwe tê de dilîstin. Meselê danûstandina sera dolar jî di vê mijarê de rola xwe dileyîst û tesîra wê bi giştî jî li ser nirxê kel û pela di sûkê de dibû û bi aliyê bilindbûnê de derbas dibûn. Rêje diyar e doktor? Yanî çend ji sedî nirx giran bûye bi taybetî di vê meha dawiyê de? E, yanî em ka em bes em tiştine dî jî ne winda nekin yanî mijara yekî yekî kirina tarîfa gumrikê jî evê jî tesîr kir li ser nirxê kel û pela li sûkê. Tiştê bihabûn hatî bihakirin em karin bêjin yanî ew ti îhsaatê resmî li cem me tune ne yanî pêş de belkî em tiştkî çêkin navî Mersed el Esar e di rêveberiya bazirganiya navxweyî de. Lê niha em karin bêjin li gor şopandinê me kelûpelê sereke ji deha heta 25 serê sedî nirxê wa bilind bûye. Nirxê ev em karin bêjin yê xudra yê xudra ji ber em fetra mûsim de ne nirx çikî daketine yanî hinek jê giyan serê 50% ji daketinê. Lê nirxê tiştê esasî wek şekir, wek birinc, wek zeytê ev nav tiştê hanê wek goşt em karin bêjin ji deha heta sihî jî pêş de çûne bi alî bilindbûnê de çûne. Bernameya we çi ye diktor ya rêveberiya we bi taybetî di aliyê temwînê de û destnîşankirina nirxan? Rastî wek hûn zanin yanî em destpêka vê pêvejoyê de ne, pêvejoya entegrasyonê û ev hinek belkî dema çûyî yanî em em hewl didin û em îstîfadê ji ev tecaribê li aliyê hundirê Sûrî dibin yanî li Helebê, li Şamê li karê wa bi çawa dimeşê, aliyatê karê wa çawa dimeşin û em karibin vê tecrîbê jî neqlî viyalî bikin. Bi ser wêna de hinek bernamij me danîne, hinek program me danîne ser vê mejerê. Yanî meselê nan me programek bi giştî jêr daniye, di rojên bê de nêzîk gelekî ev mesele wê tetbîq bibe. Programa nan ya bi giştî me jî navê wê kiriye programa nanê herî baş. Ji bo parêzgeha Hesekê û aliyê dî de aliyê temwînê de jî hinek dewratê tedrîbî ji endamê temwînê re wê çêbibin di vê heftiya bê de ji bo karê xwe bêhtir bi rengekî serrast û bi rengekî baş bikin di sûkê de û em ê întîqal bibin yanî em ê bi guhertinekî çêkin di warê nû ew ew reqabeta klasîkî ew reqabeta temwînî klasîkî nû çiqêse dibût in çiqêse ew in ez bawer im me wê bibûrînin me bibûrînin rêveberîke nû rêveberîke Em bêjinê de îdare li muesesatiyê em karibin tewîyê bikin, em karibin hişyariyê bikin di sûkê de dema pêşî de heta em karibin milet tewîd bikin ser mesela eltîzamê ji bo mewduê qewanîn û lewaihê xîlalê fetra bî. Baş e. Doktor ji bo çavdêrîkirina rewşa bazaran bi taybetî ya nirxan niha. Hûn çi mîkanîzman didin ber ji bo rêgirtin li yek destdariya li bazarê, lîstina bi nirxan? Wek mişter got yanî meselê me hinek programê me hene di wextê bê de em karin van mijara dest bigirin yanî meselê me meselê reqaba temwînî ne meselê me meselê Ino em nehêlin îhtîkar sûkê de çêbibe meselê me em ev xasten hinek mijar çêbûne di fetra dawî de di warê aborî de mesela ev krîza ku çêbûyî di meselê guhertina perê kevn û nû de nerxê dolar de ev danûstandinê pera di sûkê de gelek tade kiriye em niha hewl didin hem arîkarî bi cîhatê hikûmetê yê Yê elaqdarî vê mijarê re û hem jî em icraatnê rêxistinî di hundirûyê deverê de, di hundirûyê parêzgehê de em bigirin, em karibin em sûkê debt bikin bi rengekî û em alîkar bin di mesela û ev esar û nerxê tişta bi gelekî bilind nebin. Ji ber rastî rawistandinek wek rikûdekê di sûkê de çêbûye, netîce vê ezma belkî guhertina perê kevn û nû Bi taybet û evê jî tesîra xwe kir ser bilindbûna nerxê dolar di sûkê de. Ser vêna jî hinek hinek rol ew hinek tesîratê wana yanî çêbûn li deverê tesîratnê belkî ne baş bûn. Em muhawele dikin niha hewl didin ku em alîkariyê bi hem bi parêzgeha Hesekê re û hem bi cîhatê hikûmetê re yê elaqdar bi vê mijarê re no vê van mesela serrast bikin. Cotkar li benda perê xwe ne, li benda şayiste fatoreyê xwe ne. Ev prose gehiştiye kîjan qonaxê diktor? Heta niha çiqas pere hatiye dayîn we çiqas terxan kiriye? Nalîn xanim rastî mijarê me yanî em vê mijarê de gelekî Em li ser disekinin û em baş çopînin lê mijarê me ne girêdayî em wek rêveberiya yanî bazirganiya navxweyî yan jî muesesa genim karê xwe me bi dawî kiriye di van mijara de lê hinek tiştnê tîqenî hene di aliyê hikûmetê de yanî tîqeniyatê mesrefa yê bengê zîraî hîn baş bi kar nehatine tehwîlatê pera ji navenda merkezî ya mesrefa merkezî Yanî ev hinek tiştnê tîqenî hene hîn kar nehatine lê wek muesese, wek rêveberiya bazirganiyê karê xwe bêje teqrîben me bi dawî kiriye. Heta niha zêdeyî 9000 fatore me hildaye me hildaye Şamê û 20,000 fatore jî hazir in yanî 20 15,000 jê jî yanî xîlalê îro sibe de wê werine rakirin. 20 hezarê dî jî teqrîben yanî bi giştî teqrîben 35,000 fatore ne. Ew na bi dawî dibin yanî xîlalê vê heftiyê em karê xwe bi dawî dikin lê mesela serfa pera girêdayî mesrefa merkezî ye girêdayî mesarifê zîraetê ne yê ku li deverê hatine. Ka fetra çûyî rastî karekî baş me kir me navenda ew mesrefa merkezî me bi giştî me me bi lez vekir mesarifê zîraî jî me çend fire vekirin li deverê bes ji bo em vê mijarê bi lez çêbikin bes Ev umûrê tîqenî rastî hinekî wext dixwinî. Yanî pere tune ye bo van benkan bê şandin yan pirsgirêk di şandin û tehwîla pereyan heye? Na na ebeden pere jî hatine texsîskirin û hazirkirin ti pirsgirêka pere tune ye. Lê icraatnê tîqenî ji mesarifa re divin heta karibin ew karê xwe bi rê bixin yanî. Tedî girêdan bi mesrefa merkezî re divê, girêdan bi îdara giştî re divê, Fature çine îdara giştî ya ya muesesa hibûb ew na girêdana wê bi mesrefa merkezî re ew mesref girêdanê wa bi mesrefê hindirû ve divin. Yanî icraat nêtî qenîne ne mesela inu pere ew pere û giştî hatine texsîskirin yanî. Te got 35,000 fatore ne diktor. Teqrîben a teqrîben bi giştî Diyar e çend e çiqas lîreya Sûriyê dike? Niha evna min nika bi debit bêjin bi îtîbar te dî nerxê evna derecat cem hene nerxê genim yanî dereca yekê heye dua heye siya heye bes derece te dî yekê 46,000 a bû vê dawiyê 9000 bûn mukafee jî yanî teqrîben bi giştî 54,000 lêreyê nih serê tonê werine dan û hesabatê wê na li gor derecata wê bibin piştre. Em bên ser liv û tevgera bazirganî ye. Ya parêzgeha Hesekê bi parêzgehên din yên Sûriyê ev çawa ye, astengî hene, rojaneya mehane qebareya bazirganiyê çend e? Niha wek min ji te re got ti di wextên çûyî de ti îhsaatê resmî di vê mijarê de tune ne. Yanî tevgera bazirganiyê di navbera bazirgeha Hesekê û va di aliyên dî yê Sûriyê de bi rojane berdewam dibe yanî. Lê hinek belkî hinek ew hene, hinek zehmetî hene, hinek astengî hene. Ji ber devera me te dî wek em berî niha Rêveberiya Xweser bû niha em derbasî Qewanîn û lewaih û enzîmê hikûmetê dibin, dikevine bin siya wana de. Hinek îcraat têne girtin di vî warî de. Lê ew astengî ne girêdayî îcraatê rêveberî ne, li gor girêdayî meselê aborî ne. Yanî niha wek mişter got, yanî nirxê dolar belkî di navbera me û devera me û aliyê din î Sûriyê de hinek afwan. Belê belê. Kerem. Hinek ew heye yani hinek cudabûn heye. Ev na belkî tesîra xwe dike li hinekî li tevgera bazirganiyê. Wekî dî jî ev krîza çêbûyî ya guhertina pera hişt ku piçekî herekat ticaretê li hundirwê bazirga ew eva efwan Yanî devera me de hinekî zehmetî bi kevnê de. Ji ber wêna jî yanî girêdanê vê vê mijarê bêhtir girêdanê pirsgirêkên aborî ne, ne girêdanê pirsgirêkên rêveberî ne deverê de. Li alîkî dî jî ez karim ji te re bêjim yanî mewdoyê me yî nerxa mazotê, nerxa sûtemeniyê te dî bilindbûna wê tesîra wêna tesîra yê baş hebû yanî rolek gelek xurt leyîst devera me de. Û hişt ku belkî tesîr li tevgera bazirganiyê bû bi giştî jî ji aliyê me herê aliyê Sûriyê yan jî li aliyê hundirê Sûriyê yan jî ji hundirê Sûriyê werê alî Hesekê de. Ji parêzgeha Hesekê diktor çi kel û pel hûn dişînin ji bo parêzgehên din? Yanî bazirganiya navxweyî li Hesekê zêdetir pişta xwe bi çi girê dide? Niha bi giştî di vî wextî de em genim rê dikin. Selika xwarinê ye bo tev Sûriyê. Te dî, te dî me li devera me yanî gelekî xêrek salek xêr û bêr bû rastî zêdeyî 1,160,000 ton genim hatî kirîn. Niha di vê fetrê de em pir genim çehenînin bi aliyê hundirê Sûriyê de. Lê wekî dî jî yanî devera me deverek zîraî ye. Yanî tiştê em dişînin girêdayî vê meselê zîraî ne. Meselê genim in, meselê pembû ne, ev tiştê wisa yanî belkî em ka em dişînin. Wekî dî jî ji ji wî alî de jî aliyê derman tê ji me re, ew têne ji me re yanî tiştê kehrebê têne ji me re. Yanî bi hereke bi rengekî normal derbas dibê. Rêjeya yekkirinê ya entegrasyonê di navbera Desteya Aborî û Çandinê ya Rêveberiya Xweser û Wezareta Aborî û Pêşesaziyê ya Sûriyê. Gehiştiye çi astekî diktor? Di çi qonaxê de ye? Rastî belkî em ji belkî em ji saziyê me zû dest bi vê mijarê kir û û ew ê me jî zû meşiyan yanî karê me jî di vê mijarê de baş zû meşiya yanî niha sikarim ji te re bêjim zêdeyî serê 95% bêhtir ji vê mijarê bi kar hatiye. Hinek icraat nê hin yanî hinek tedabîr û icraat nê gelkî hindik mane di vê meselê de ku bi dawî bibê. Lê pirsgirêkên yê me hebûn yanî navên saziyê me ne wek navên saziyê hikûmetê bûn, hijmarên saziyê me girêdanê meselê îtîmadatê meaşa îtîmadatê ku têne ew kirin ji bonî muwazenata. Hinek tefasîlê biçûk hene di vê mijarê de em serrast dikin. Yanî li cem me gelek sazî hebûn di hundirwê Wezareta Aborî û Çandiniyê de. Belkî li wiyalî ne gelkî ne eynî tesmiyat bûn lê ew kar dibû. Niha gelek ji hundirwê vê mijarê derketin. Belkî em taybet bûne yê bazirganiya navxweyî û tiştê pê ve girêdayî muesesatê genim in, tiştê pê ve girêdayî muesesat û salatê ticaretê ne yê hundirwê devera me de û yê dî jî meselê efran û wana ew jî girêd firin û ew jî girêdayî muesesa bazirganiya navxweyî ne. Lê baş entegrasyon meşiye heta vê wextê ême bi razîbûna min ji vê alî de gelekî li ser vê meselê heye û înşallah di wextek kin de wê bi dawî bibe yanî. Çend karmend Hejmara karmendên ku di nava Rêveberiya Bazirganiya Navxwe de niha hatine yekkirin li parêzgeha Hesekê. Hejmara wan çend e ku karûbarê wan temam bûye û çend mane ku karûbarê wan temam bibe? Niha bi giştî em hemî bi hevdû re birê dikin yanî kes namînê bi dû kesî de yanî ême bi giştî. Nêzîka 1000 karmendî teqrîben em karin bêjin navbera Rêveberiya Bazirganiya Navxweyî û Muesesa Genim û Muesesa Afrana û Muesesa Sûriyê li Tîcara nêzîka 1000 kesî wê ciyê xwe bigirê di vê entegrasyonê de. Mûçeyê xwe jî Şamê werdigirin, ji Wezareta Aborî werdigirin. Heta wek îro hîn me newergirtiye lê em kar dikin belkî nav nava du roj sê roja nava vê heftiyê de gerek em bigirin hîn. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim Diktor. Em gelekî jî kêfxweş bûn ku tu mêvanê Rûdawê bûyî Diktor Şewqî Mihemed tu gelekî bi xêr hatî. Spas dikim, saet xweş. Her hebî.